Silavê ver baş hevanno. Di derheqê Selhedîn Demirtaş de niha em bültenekî kin amade bikin. Peyama wî heye ji zîndana Edirne. Piştî hevdîtina bi heyeta İmraliyê re hevserokê berê HDP Selhedîn Demirtaş bi rêya çapemeniya medya jembêjin, medya sosyal peyamek şandiye ne bi rêya heyetê bû. Heyet di derbarê naverokê de daxuyanî neda çawa ku me texmîn dikir vê nîvrê mijwara gotibû çû serdanê. Lê bu di derketinê de sırrı Sirroyê Önder Ahmet Türkpervî Buldan tu daxuyanî nedan. Tenê gotin baş derbas bê lê Selhedîn Demirtaş bi rêya hesabê xwe ê medya civakî peyamek berfireh şandiye dixwazim bi we re parve bikim. Pêşî ka Tayyip Erdogan çûbû Amedê li wê derê salona wî wekû vala bû. Pêşî salon tijî bû bi otopêsan ji deverên cudayên Tirkiye mirov anîbûn. Tijî kirbû salon. Paşê jî salon nişkeva vala bû çünkü dereng bû millet diviya bû ve geryana bajarê xwe yê ku jî dûr hatibûn. Tayyip Erdogan AKP bi pereyan milletan li otopêsan sar dikin dibin cî ku ew diçe lê mîtîng çê dike. Li Amedê jî bi vî rengî bû. Li Amedê kesekî naçe salonê Rûnanê. Kongreya AKP hebû, Kongreya AKP'ya Amedê. Tayyip Erdogan bi vê wesilî çû wê derê herkes li bendê bû tiştekî bibêje ama tiştekî negot. Wekû vala bû yani nel bendê bûn ku Tayyip tiştekî bêje. Deng baş e hevano? Anha ez dibim qey deng baştir e ana. Tamam. Em bi vî şeklî bidomînin hevano. Niha pêşî em cih bidin nûçiya di derbarê Tayyip Erdogan de paşê jî em peyama Selhedîn Demirtaş bixwînin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li Amedê tevlî Kongreya AK Partiye ya bajêr bû, gotarek pêşkeş kir. Axifî di axaftina Erdogan de tu sürprîzekî çê nebû. Gotinên xwe yên berê dubare kirin. Çi gotibû? Tayyip Erdogan ji pekekî xwest bê şert û merc çekê xwe dayne. Ev benîştê devî ev salan eyn tiştê dibêje. Salan e rêveberên beriya wî jî eyn tiştê digotin. Sirf teslimiyet dizanin. Erdogan got di siyaseta me ya navxweyî de û li herêma me hin guhertinên hesas çêbûne ji bo ku em belaya terorê heta ji holê rabikin li pêşiya welatê me şibakeyekê nû ya firsendê vêbiye ez rast nabînim ku em vê firsendê ji dest bidin. Tamam. Madem firsendekî hatiye berteb kar bîne. Neçe qayyûman daneyne ser şaredariyên Kurdan, êrişê ser Rojavayê Kurdistanê neke. Di demên dawiyê de tekane armancekê van xebatan heye divê rêxistina terorê xwe fesih bike ji holê rabe çekê xwe jî bê şert û merc radest bike. Bifikirin. û ez bînim bîra we heqeten salon vala bû dîmen jî heye naxwazim nîşanê we bidim qey îcab nake. Herkes dizane ki Tayyip Erdogan li Amedê nikare însanan bîne salonê ji derve bi otopîsan tîne di berdêla perê de. Piştî demekî nava axaftina wî de salon nişkeva wekû vala bû, axaftina wî jî wekû vala bû. Recep Tayyip Erdogan piştî axaftina xwe ya li Amedê derbasî Rihayê bû. Li wê derê jî tam komedî. Bi tevî navî çi bû İbrahim Tatlıses derketine ser sahnê ji xwe re şov dikin. Em dev ji vana berdin em behsa Demirtaş bikin eger hûn amade bin ez peyama Selhedîn Demirtaş serî heta dawî dixwazim ji we re bixwînim. Hevserokê berê yê Partiya Gelaniya Demokratîk HDP Selhedîn Demirtaş got dixwazim eşkere bikim ku piştgirî baweriya min ji bo Birêz Abdullah Öcalan heye. Şandeya Partiya Gelan a Wekevî û Demokrasiyê Dem Partiye îro çû serdana hevserokê berê yê HDP Selhedîn Demirtaş piştî hevdîtinê Demirtaş li ser hesabê xwe medya civakî peyamek belav kir. Demirtaş di mesaja xwe de piştgiriya xwe ya ji bo rêberê PKK Abdullah Öcalan nîşan da. Demirtaş amaje boyekê kir ku Abdullah Öcalan bi fedakarî ciddiyetekî mezin xebatê xwe didomîne. Wekî din çi got Selhedîn Demirtaş
Dibêje ez dixwazim diyar bikim bawerî piştgiriya min a bi temamî ji wan re heye, ji partiya me Dem Partiyê re jî heye, bi taybetî jî ji Rêzdar Abdullah Öcalan re heye baweriya min. Ew jî li greva tejîtê ya İmraliyê ji bo çareseriya demokratîk û aştiyê hewlên mezin dide. Em peyama Selaheddîn Demirtaş serî heta dawî bixwînin bê şîrove bi vî şeklî bi wesilêya serdana şandeya me ya İmraliyê silav û hezkirinê xwe yên dil ji hemû kesan re dişînim. Di heman demê de spasiya şandeya me dikim ku bi fedakarî ciddiyetekê mezin xebatê xwe didomîne. Dixwazim diyar bikim bawerî piştgiriya min bi temamî ji wan re heye, ji partiya me Dem Partiyê re bi taybetî ji Rêzdar Abdullah Öcalan re heye ku li greva tejîtê ya İmraliyê ji bo çareseriya demokratîk û aştiyê hewlên mezin dide. Mijara herî hestiyar ya vê heyamê piştgiriya raya giştî ye. Ji ber vê yekê zelalbûn gelekî girîng e û pêwîst e jî. Agahdarkirina şandeya me ya partiyên siyasî yên li parlamentoyê wekî pêwîstiyekî zelalbûnê, di rojên pêş de jî agahdarkirina rêxistinên civaka sivîl, agahdarkirina derdorên siyasî û civakî tiştekî pir bi qîmet e. Her wiha serdestiya zimanê aştiyê li ser hemû aliyan jî girîng e. Divê her kesê ku li ser van mijaran daxife, difikire, tiştan dibêje. Ji zimanê gefê, tehdîtê, şantajê, biçûkxistinê, nizmkirinê, ji gotinên provokatîv dûr bisekine. Li şûna ku retorîkeke vala û bêwate ya li ser bingeha binketin, têkçûn, serkeftinê ava bike, divê li ser paşerojeke hevpar bisekine ku em hemî bi ser bikevin. Ev pêvajoya demokratîkbûn, aştî û biratiyê ye dibêje Selaheddîn Demirtaş. Her çiqasî bi îsrar xwe ji navlêkirina pêvajoyê dûr bigirin jî, ji bo me ev pêvajoya demokratîkbûn, aştî û biratiyê ye. Em wekî aktorên ku di zemîna demokratîk û aştiyane de siyasetê dikin, bi dawî hatina şer û pevçûnan a baweyekî mayînde em dixwazin û piştgiriya wî dikin. Em ê li gel Öcalan bin. Ez dubarê bikim vê hevokî mühîm e. Em wekî aktorên ku di zemîna demokratîk û aştiyane de siyasetê dikin, em bi dawîkirina şer û pevçûnan ya baweyekê mayînde dixwazin. Em piştgiriya wê dikin. Em diyar dikin eger bi rêz Abdullah Öcalan dema mercên wî hebin, divê mijarê de înîsyatîfekî bigire, em ê li cem wî bin. Elbet xwediyê biryarê bi xwe ye. Ew bi xwe bizanibe û îlan bike ka çawa bang dike, wekî ku wî jî anî ziman berpirsyariya amedekirina zemîna hukukî û siyasî ya ji bo vê bangê li ser dewlet û parlamentoyê ye. Yani berê ku bang were kirin divê zemîneke hukukî û siyasî ya ji bo vê bangê were amedekirin. Ew jî dewlet û parlamentoyê ye. Ev hevokekî mühîm e. Yani kes nayê bangê nake. Selaheddîn Demirtaş jî balkişandiye ser vê yekê. Ev mühîm e. Elbet xwediyê biryarê bi xwe ye dê çawa bang bike. Wekî ku wî jî aniye zimên berpirsyariya amedekirina zemîn û bingeha hukukî û siyasî ya ji bo vê bangê li ser dewlet û parlamentoyê ye. Em di vê qonaxê de her jûre piştgiriyê didin hewlên aştiyê. Lê yê bang bike, yê ku muxatabê wî bangî be, ne emin. Rol û mîsyona me wekî siyasetmedar ew e, em zemîna aştiyê xurt bikin, aliyan ji bo aştiyê amade bikin, cesaretê bidin wan, rê li ber aştiyê vê bikin. Lê ji vê zêdetir jî berpirsyariya me ya sereke ew e, em tekoşîna aştiyane, tekoşîna sivîl û siyasî ya ji bo demokrasî û azadiyê, tekoşîna ji bo wekheviyê, edalet, mafê bingehînê mirovan mezin bikin. Divê rêyên tekoşînê werin vekirin. Divê rê ji niha ve bêne vekirin, derfet îmkanên vê tekoşînê jî bêne dayîn da ku zemîna aştiyê xurt bibe. Em dixwazin vê xalê jî bînin bîra her kesên ku vê meselê re eleqedar dibin. Divê hemû kes vê yekê bizane. Li holê hîn niyetekî baş û amedekariyên ku bi van niyetê baş têne meşandin hene.
ev hevokekî mühîm ez vê dubare bikim ji kerema xwe re. Divê hemû kes vê yekê bizane ku li holê hîn niyetê baş hene. Amedekariyên ku bi van niyetê baş têne meşandin jî hene. Divê gavên ewledar şember bilez bêne avêtin. Lêbelê ji bo ku ev pêvajo bikeve qalibekî zelal û berbiçav, divê gavên ewledar şember bilez û bez bêne avêtin. Em amade ne her cure piştgiriyê bidin ji bo ji holêrakirina pevçûnên ku ji salan veye li ser van axan bûne sedema êşên bê wesif û tevê hêza welat xerç kiriye û ji bo bi destxistina aştiya siyasî. Yani ev şerê ku tevahî hêza welat xerç kiriye, xelkê feqîr û fuqare hîştiye, ev şer û pevçûnê ku biye sedema êşên mezin di bê êdî em dixwazin ji holê rabe, ev şer bi dawî be, em amade ne piştgirî bidin hemû xebatên ji bo dawîkirina vî şerê. Di ser de jî dema ku şer bi dawî bû, em dixwazin piştgirî bidin xebatên ji bo vekirina rêyên ji bo aştiyê. Aştiya siyasî tenê wê dema ku hemû rêyên tekoşîna aştiya civakî yani demokratîk bûn, wekevî, edalet û azadiyan veke wê mayînde bibe, sûdê bide hemû kes û welat jî. Bi vî awayê piştgiriya civakî ya ji bo aştiya siyasî jî zêde dibe, bi xwedî derketina piraniya gel re hemû provokasyon, hemû hewlên sabotajê jî wê têk biçin. Piştgiriya hewlên Tayyip Erdogan, Bahçeli û Özel dikim. Selahattin Demirtaş bi rêz Selahattin Demirtaş rast e Devlet Bahçeli, Özel, serokê CHP jî yani partiyên din jî hewlê wan hene ama zirnik hewla Tayyip Erdogan xuya nake. Ne xwe îfade dike ser vê meselê tenê tiştekî zane mîna papahan dubare dike divê bilawarin teslîm bin teslîm nabin ez ê qil rawan bîrim. Ama Selahattin Demirtaş dibêje ez piştgiriya wan dikim. Ez divê serdem û qonaxa dîrokî û girîng de ji bo pêşxistina aştiyê û gavên ku wan avêtine û gavên ku bavê jin spasiya xwe pêşkêşî Rêzdar Serokkomar, Rêzdar Devlet Bahçeli, Rêzdar Özgür Özel û hemû serokên partiyan dikim ku piştgiriya xwe ji wan re radgihînim. Ez bêguman li keleka her gavekî me ku ji bo xurtkirina demokrasiyê têne avêtin lê dûrê her cure berjewendiyên kesayetî û partiyê. Yani gavên ji bo demokrasiyê bavê jin ji kerema xwe re berjewendiyên xwe yên kesayetî û partiyê nefikirin zêde. Herî dawî dixwazim vê yekê jî bêjim. Rûyê piraniya Kurdan ber bê Tirkiye ve ye. Ez bawer dikim ku eger aştî û demokrasiyekî xurt were avakirin, em hemû ji bo vê pêvajoyê serkeftî deribikevin. Yani em ê tev bi hev re bi ser bikevin. Ji bo vê yekê ez hêvî dikim, ez dixwazim dewleta Komara Tirkiye jî berê xwe rûyê xwe bide hemû Kurdan û aştiyekî mezin û bi rûmet pêk bîne. Ez carekê din spasiya şandeya me dikim bi hêviya serkeftinê. Ez carekê din silavê xwe yên germ û hezkirinê xwe ji we hemyara dişînim dibêje Selahattin Demirtaş. Çawa bû we eciband peyama Selahattin Demirtaş. Ew ya qase Trump çi gotiye dijwar? Dijwar usluba xwe dîqat ke dijwar. Jan roj merheba, dijwar malî agîb ter hemî heva li vê derê ne. Dijwar usluba xwe dîqet nake. Gava din min hemdî me dîtin ji Rojavayê Kurdistanê li derdora bendava Tişrînê hêjî çalakî berdewam dikin êrişên dewleta Tirkî jî hene. Ez îro dirêj nakim hevano gelek nûçe hene lê min nîvroyê jî ji ber ku ji we re bültenekî pêşkêş kir ez naxwazim dirêj bikim.
Ji bo wî ez hinek wisa li peyama binêrim li çi dibêjin nûçeyên deqeyên dawî û paşê jî ez xatir ji we dixwazim ew qas bes e. Ez aniha ne li stûdyoya me jî ama hevalên bixwazin werin dikarin werin. Baş e, ez bawer dikim tiştekî xuya nake. Ez xatir ji we dixwazim tiştekî deqeyên dawî hebin ez ê bikevim weşana zindî ji we re pêşkêş bikim. Bi hêviya rojên xweş, azad, dem baş, silav.